Bismillahirrahmanirrahim. Em ê niha li dikana zêran e. Li cem zêrker in. Ew nê dibîne vana gustîl in. Gustîlê zêrîn e. Tu çi texlîtê zêra bixwazê hene gustîl in, bazin in, zincîr in, guhar in. Welhasil texlîtê zêran. Di dinyayê de zêr yek ji wan tiştê bi herî bi qîmet e. Ti carî zêr ji qîmet nakeve, çiqa çê biha dibe. Ev yek jî. Vêga di nav zêr de zêrê sixte heye nîne? Heye. Newno. Zêrê sixte hene. Gelo îdî ji ber ku di dinyayê de zêrê sixte hene. Kes îdî neyartiyê bi zêra re dike, ji zêra direvê, ji zêra aciz dibe? Na. Heger zêrekî sixte hebe, ê qenc jî hene. Însan li wî yê qenc digerê. Ê sixte bê tabê jî. Lê ji ber zêrê sixte ti kes ji zêr nareve. Di nav textora de jî. Di nav her meslekê de hosta, temîrcî, însanê xirab hene, sixte hene. Ji ber ku hinek textorê sixtekar hene, xirab hene, kes ji textoriyê ji textora nareve, ji tibbê nareve. Îlacê sixte hene, însanê nexweş dixin. Dermanê sixte hene. Lê belê hinek însanê cahil û nezan Ku dînê xwe nas nakin, ji ber hinek kesê ku navê wan misliman e lê ne mislimanê rastî ne weke zêrê heqîqî. Navê wan yan mala bê wala di xeber xwendina ti malatiya wan nîne ji ev em ê malayê sixte radibin di royê wana de ji dîn ji dîn aciz dibin. Belê. Yani îdî ji ber ku hinek kesê bi nav Misliman lê ne Mislimanê heqîqî weke serokê van dewtê Rojhilata Navîn. Weke van dewtê Rojhilata Navîn. Navê xwe yani ne gotina Mislimanê jî aşkere jî dem layîq û demokrat in em komünîst û sosyalîst in. Ew bê Mislimanê jî İslam'a qebûl nake. Lewra qanûnê beşerî dihebênin. Radibin di royê vayê halo de neyartî û dijminayî bi İslamê re dikin. Ê de naxwe ji bo wî zêrê sixte jî ji ji zêra bireve. Kê ji bo wî zêrê sixte ji zêra direvê? Zêra sixte yê tabê jî zêrê heqîqî ti dirajî de. İslamiyeta heqîqî Quran û Sunnet e. Sehabîn in. Muslimanê heqîqî hene. Wan ji xwe re bikine mînak û ornek. Çima hinekê vanê sixte hûn ê bikine mînak û ornek. Wê dî li ser zêran veya jî bêjin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Allah Teala li ser zilamê ummeta min zêr heram kiriye. Yani Müslümanek zilam nikare zêra xwe bibike. Yani gustîleke zêrî bê, zincîreke zêrî bê, saeteke zêrî bê, qelemeke zêrî bê bikê nayê. Û cila hevrîşim yani îpek ew jî bikêrî zilama nayê. Lê ji pîreka re helal e. Û ji xwe firaxê zêr û zîv ne ji zilaman re ne ji pîreka re bikêr nayê.